Sercem projeyê li 2019 me cêbecê kirî bi hudûdê 6 milyar û 600 milyona ye. Me 23 proje cêbecê kirîne sinorê bajêrvaniya giştî. Neh proje me li ser dahatê xwe ke rêja 17 salê ji dahatê me ke bo me ye bo cêbecêkirina proje. Me neh proje pê cêbecê kirîne bi kuşmê milyarek û 123 milyona. Dîsa parêzgeha Duhokê bi sopasî ve harîkariya me kiriye. Çar proje li ser harîkariya kuşmê 117 milyona me cêbecê kirîne. Rêkxirawên biyanî pênc proje me çêkirîne bi temwîla wan ku bi kuşmê 2 milyar û 200 milyona hatine cêbecêkirin. Pênc proje li Fehîdiyê hatine temwîlkirin bi hikûmeta merkezî bi kuşmê 2 milyar û 700 milyona. Zêdebarî wan 118 projeyên biçîk me cêbecê kirine ser pêşîneyên heyvane. Serçemê giştî ew kirêyên me yê salan e. Me 1456 milkên giştî hene ku me dayîne kirê. Dahatê bajêrvaniyê me yê par sal 9 milyar û hudûdê 600 milyon dînara me dahat hebûye.